Ji bo gelê me bi navê Rêveberiya Xweser ya Herêma Cezîrê em bernameyê Newrozê li Herêma Cezîrê radigihînin. Newroza li Herêma Cezîrê were lidarxistin wê li seranserî bajarên herêmê di neh bajaran de Newroz bi germayî, bi tevlîbûnekî girseyî, bi bernamekî dagirtî wê di neh bajara de were lidarxistin. Li bajarê Dêrikê, li bajarê Girkê Legê, li bajarê Tirbespiyê, li bajarê Qamişlo, li bajarê Amûdê, li bajarê Dirbêsiyê, li bajarê Til Temir, li bajarê Hesekê û li bajarê Til Temir, Holê. Newroz bername wê bi tevlîbûn bi girseyiya gel wê saet dehan de li hemû bajaran bername wê dest pê bike. Bername him bi tevlîbûn bi mesajên ji Rêveberiya Xweser, ji partiyên siyasî û her wiha bi bernameyên ku Tevgera Çand û Huner ya ku amade kirî wê were pêşkêşkirin. Her wiha gelek mêvanên ji derve ku amade ne ku tevlî Newroza Rojava bibin, derfetên derbasbûyîna we heger hebin mêvanên ji Ewropa, ji derve jî wê tevlî Newrozê bibin heger derfetên derbasbûyînê hebin. Banga me ji bo gelê me bi rihê agirê Newrozê, bi rihê berxwedaniya ku li Efrîn, li hemû qadan, qadên berxwedaniyê bi wî rihê em tevlî Newroza xwe bibin, em dengê xwe bilind bikin ku em 2021 bikin sala azadiyê. Newroz.